Taban ez vê pirsê bi berfirehtir dişopînim. Ev vaksîna dije korona weke Rûsya dibêjem serketî bûyne navê kiriye. Sputnik, Sputnik V, Sputnik V navê wê saroxê ye. Dema li sala 1957an ji aliyê Yeketiya Sovyeta berê ku niha Rûsya mîratgirê wê ye, avêtiye serbanê heyvê. Yekem welat bû li ser astê dinyayê ku biçîte serbanê heyvê. Ew jî Rûsyê bû. Vaksîna îro jî navê wan dibe. Ew vaksîna eger fi'len vaksîneke saxlem be, Weke wê qombe, weke wê wê saroxê karîgerte jî be ji ber ku dike dikare jiyana pêtirê 7 milyar mirovan li vê dinê rizgar bike. Bawekî zanistî hor ez vê pirsê digel birêz Doktor Zara Salah akademîsyen ji bajarê Birmingham li Brîtanya dişopînim. Doktor dema te baş be vê carê em ê behsê korona bikin ji xwe korona tu te dîtiye bandoriya pêtir ser mijarê siyasî û aborî her tiştekê kiriye. Rûsya dibêje êdî em selamet în me vaksîna dije korona ragihand. Oxford li Brîtanya jî beriya şandekê got hema me jî ragihand. Trump jî ji xwe rojane dibêje ha ha vê gavê hate ragihandin lê Fauci dibêje hêjta wextê wê yê may. Tu çi dibînî gelo fiilen ev vaksîneke serketî ye? Belê sereta pêşî ez bi xêrhatina te dikim û weke te Kurdistan TV bi ronî kir bi rastî û pîrozbahiya Kurdistan TV dikim ku bû weke navê xwe Kurdistan bû 24 saetî yanî ev tiştekî gelekî serkeftî ye û hêvî dikim ku yanî bibe kanaleke cîhanî û berz û stayla te new looka te zor xweşik e. Sebaret pirsa te niha Bi rastî yanî ji gava ku korona derketiye şerekî cîhanî nû di warê tenduristiyê de di warê dî de yanî belkî ne siyasî bê lê ew bi xwe dibê siyasî aborî ji ber ku îro îro korona îro welatên zilhêz didine ber hev di vî warî de ka kî Wê zû vê vaksînê derbixê. Ji xwe ez zê dest pê bikim ji Brîtanya yanî ji Brîtanya li zankoya Oxford ev bi wê çend meha dest pê kirina û gihana qonaxa sisiya ji ji tecribeya xwe ser ezmûneyê dikin li ser mirovan yanî û ew li gor zanistên nêzîk ji wê deverê dibêjin ew dibêjin berî Sersalê yanî ew dibêjin ji meha niha heta sersalê îhtîmaleke xurt e ku ev vaksîn amade bê û belav bibe yanî û ji bo Brîtanya bi xwe jî heta niha 100 milyon eqd bi war girê dane ji bo Brîtanya tenê. Lê tişta ku îro Rûsya derxistî bi rastî hinekî gumanê cihê gumanê ye çima ji ber ku yek jê Ji nişkê ve derket yanî ne ji mêj ve Rûsya ser vê meselê gelekî aniye ziman. Ya di duwa tiştekî zanistî di vir de heye. Ew vaksîn yanî gava ku tecriba pêşî ser ajila dike, heywana dike, ser mişka yan ser êwilo dike, pey re diçê qonaxa mirovan. Ew qonaxa mirovan jî çend meh jêr dibin, heyv jêr dibin ku ev bandora wê bê xwe diyarkirin. Loma yanî hinek aliyên din gumanê bi vê vaksîna Rûsî dikin bê belkî ne gelkî saxlem bê ji bo tenduristiya mirovan yanî ev na dihêlê ku ji ber vê tiştê dihêlê ku îro mesela gavan hat rapora we de Cewata doktor yanî em dê dûrî ji vê vê mijarê tu dizanî Amerîka Rûsya yekem welatê etomî ye li ser astê dinyayê. Du qombelê de etomî peqînî dinya hemû dê mehwa bî dike tey di vê dinyayê namînî. Ne wisa? Yanî vaksîneke ye gerçek e bo nimûne Amerîka dom zilhêza ya ya etomî ye ji birî yekem welata zilhêza aborî û çekên gelek xeter çêdike. Diçe serbanê heyvê her tiştekê çêdike. Yanî ev sîraatên nav van welatan di geleke rastan de têne kirin. Dîtina te eva Rûsya kirî jî sîraa vê berî Amerîka bikeve, Putin berî Trump kongirê rojnamevanî girêde dibe êdî vaksîn me berhemanî û tu weke diktorek ji aliyê zanistî ve. Yanî bi cidî te qenaet vê vaksînê heye heke sibehê hat em jî bi kar bînîn? Welle di warê zanistî de ez bi xwe hinekî bi guman im. Yek jê çima weke niha berî niha min got min got ev wextek jêr divê heta ku bê naskirin ka bandora wê çi ye. Ser saxlemiya mirovan ev yek ya di duwa îro em bêjin nebêjin nakokiyên siyasî di vê derbarê de têne ziman yanî îro Rûsya dixwaze weke tevlû ku Rûsya welatekî ne demokratî ye yan welatekî totalîter e nîzamekî şimolî ye weke dibê ne yanî tiştê ji wê derê derdikeve ne cihê baweriyê weke çawa Sînê. Lê wan li Brîtanya mesela hemû tişt li vê dê hişkere tê ji xelkê re ji Brîtanya tê diyarkirin. Loma yanî bandora wê yanî ragihandina vê nûçeyê û lezkirina derketina ya vê Sputnik V ya Rûsî ez bawer im hinekî Yanî ne ne cihê sed sedî em pê bawer bikin yek jê di wextekî de tê ku ev ev welatên hazilhêz didine ber hev ya de diwa Amerîka û Amerîka li ber hilbijartina ye yanî berên ha jî Rûsya tê tomatbarkirin ku piştevaniya Trump dike bi lîstika hilbijartina ev jî dikeve wê wê wateyê de Belê belê doktor yanî tu dizanî Vladimir Putin serokeke ciyawaz li serokên din. Ji Trump ji her kesekê cuda ye. Serokeke gelek qenaetê bi xwe hey, gelek înadî ye û gelek xwe bi heybet jî dertêxe. Tu zanî jî Xwedê zanî heta kengî jî dê bîte serokê Rûsya. Destûr jî tedîl kiriye. Henî bi dîtina te qabil e Vladimir Putin bête ser şaşê bo raya giştî rabigeyne ku vaksînek me derê xistiye û sibeyê ev wene derbiçe? Henî dê hezma vê vê şikestinê ket Putin dî nade. Tu vê çawa lêk dey? Zanê yanî mesele ku de ye yanî ha ev vaksînê ku derdikevin ew bi xwe jî ne mirovan naparêzê heta yanî salên gelek yanî mesela ez bênim weke nimûne li ya vaksîna ku li Oxford niha tê amadekirin ew Ew vaksîne mirova diparêzê heta serê sedî hefta heşta diparêzê ne ne mebê dema salekê du sala da ew sîstema berevaniyê li cem di hindir wê laş de xurt dike. Ne dûr e ku ev vaksîna Rûsî jî di wê bikeve wê wê bin wê sîwana eno ev wê tadariya wê nebê lê wê Wê vaksînek bê ji bo berevaniya laş xurt bike da ku laş karibê vê vîrusê lê her ne weke vîrusa sil yanî vîrusên ku berê ku hene ku vaksînê we derketin û nema êdî ew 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 êş qelehan neman lê ev ne Belê doktor, belê doktor tu dizanî yanî li ser astê welatên pêşketî, welatên pîşesaziyên zebelah, welatên zanistî taban gelek caran derd, weba, nexweşî derketine, her kompanyên van welatan e derman berhem aniye bi milyara qazanc kirine. Lê korona ev e hêdî hêdî jiyana 20 milyona jî pêtir êxistiyên metirsiyê de. Eger fehs bê nekirin dibe bi dehan milyon kesên din tûşî vayrusê korona bin. Heta vê gavê jî rojane tesrîh têne dan Tu umêdek nîne niha jî tu dibêjî em in. Dîna te yanî beşeriyet pişta xwe kê girê de gelo yanî tu doktorekî tu li Brîtanyayê tu baş rewşê dişopînî umêdekê bide temaşevana kengî ev vaksîne dikevîtin meriyetê de. Kîş welat şêd serketî be vî vî vaksînî de ku berhem bînî. Eger em vegerin dîrokê yanî pandemîk yanî weba weke vêna jê xurtir jî girantir jî derketine ji vîrusa Covid 19 ya 19 lê dem hindik e ku zû vê vaksînê derbixin. Wê çareserî jêr derkevê yanî nêzîk bê du meh bin sê meh bin salan bê bê wê her wer wê derkevê yanî îro Însan gihaye dereceke gelekî pêşketin di warê teknolojiya de, di warê tenduristiyê de. Lê pirs ku de ye, pirs ku de ye ku yanî îro ev nexweşî xwe xweparastin jê tenê derman e îro yanî îro tu nikarê vê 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 nexweşiyê bisekinînî di wecihê wê de bisekinî illa tenê tu xwe biparêzî. Çareserî baweriya me de tenê derketina vaksîna ku însan berevaniya wî xurt bike bi rengekî ne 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 ji bo çend mehekî salekê. Ev ê bibe çareserî wê wê nêzîk derkeve yanî. Yanî ez serince serinca te radikêşim. Ez kesekê nas dikim 24 saeta bes wextê nivît niye masek ser devê wî nîne. Gelek jî xwe diparêzît kesekê jî nabînît. Tûşî korona bûye. Tûş bûye. Êdî çend xwe diparêzî derdorên te hemû ye. Ket ket ortê da. Yani bi dîtina te ev welatên tu dibêjî yani bi taybetî jî ki astê teknolojî niha ser astê dunyayê teknolojî û zanist gelek gelek çûye qîmê. Hani heger fi'len îrada wan ya pês hebe nikarin vaksînekê û çareseriyekê yê konkrêtî bibînin an jî heta nûke hêşta ser şêwazê terkîba vî vayrosê hevdu negirtine. Belê, axaftina te ya dawî ye ez bibînim ew ya rast e ji ber ku ev veyrûs veyrûs xwe diguhere yanî ev veyrûs veyrûs bi xwe te dît veyrûs laşekî mirî ye sax dibe gava dikeve ser dikeve nav laşê mirov de heta niha Nikarîbûn ew protînê ku di hundirûyê vî vîrûsî de ku li gor wî ne vaksînê jê re amade bikin. Ser vê xebatê dikin ku karibin vaksînê amade bikin. Yanî ev ji ev wext jê re divê yanî çêkirina vaksînê wextek demeke baş jê re divê yanî eger ne yanî kêmayî salek jê re divê belkî kêmtir jî bê lê sal jê re divin heta ku bi temametî derkevê. Di vir de baweriya min de gelek welata destpêka ku vîrûs derket behsa ew menaet li-qetî'e dikirin yanî gava ew herd immunity dibêjinê de. Ev na çawa ino her kes wê yanî weke çawa bi grîpê dikevê însan li berevaniya wî menaeta wî xurt bê ew bi xwe wê karibê zora vê nexweşiyê bibê. Di gelek halet hene weke niha te anî ziman te got kesek heye xwe diparêzê 24 saeta lê dîsa pê ket. Rast a, ji ber ev girêdayî ye bi her tebîeta her mirov de yan hin însan de ku laşê wî berevaniya wî xurt e yan jî nexweşîn pê re hebin. Bi rastî ev na di baweriya min de çareserî wê çê bibê bi derxistina vîrûsê lê heta niha wê wext bixwe Ew ew ya di duwa bandora aborî ku îro ev welat hemû dixwazin pêşî wê derxin ji ber ku wê gelekî bandora xwe li aboriya wî welatî bike ku va vaksîna bifiroşe welatên din cîhanê tev de. Belê belê doktor tu zanî caran bi vayrosên destkir bi certhûma çekî kîmyayê li welatê me gelek xelkê me hatiye qetilkirin. Lê ev e derdeke hemû dinya bi dest ve nale. Bila dinya bizanibe vayros kevî te leşê te de çawa ye gelo. Berhal Doktor Zara Salih akademîsyen ji bajarê Birmingham li Brîtanya gel me gelekî spas doktor. Dema te xweş be. Spas, şev xweş.